Tora Sûrî a Mafê Mirovan îro ragihand ku nekêmî 54 komkujî li Sûriyê di meha Adara 2018 an de hatine pêkanîn û belgekirin. Tekez kir ku hejmara komkujiyan li ser destê rejîma Esed û hevalbendên wê di dirêjiya du mehan li pey hev di çarçoveya proseya leşkerî a ku li ser Ghûtayê de pêk anî zêdetir bûye. Di raporteke Tora Sûrî a Mafê Mirovan de îro hate belavkirin, tê de got ku 54 komkujî li Sûriyê di meha Adara bihûrî de hatine pêkanîn, karênerê sereke rejîma Esed e ku 40 komkujî di nav wan de 39 li Ghûta Rojhilat hatine bikaranîn, her wiha Rûsyê çar pêk anîne û her çar jî li Idlibê hatine kirin. Tora Sûrî a Mafê Mirovan di raporta xwe de daxuyanî ku zêdetir ji 151 komkujî li ser destê aliyên sereke yên çalak li Sûriyê ji destpêka 2018 ve hatine bikaranîn û ji bilî komkujiyên rejîm û Rûsyayê kirine, çekdarên ser bi rêveberiya xweser ve ya ser bi PYD ve du komkujî pêk anîne, her wiha 80 din jî li ser destê aliyine din hatine kirin. Li gorî raporta Tora Sûrî a Mafê Mirovan, di encama van komkujiyan de 783 kes di nav wan de 198 zarok, 138 jin bûn bûne qurbanî, bi wateya rêjeya 43 ji sedî zarok û jin bûn. Hatine kuştin, ev yek dide xuyanî ku ev rêjeyeke bilind e û diyar dike ku sivîl bi awakî zindî hatine armanckirin. Her wiha raporta Tora Sûrî a Mafê Mirovan amaje bi komkujiyên ku Rûsya li Sûriyê pêk anîne, ku di encamê de 78 kes di nav wan de 41 zarok û 14 jin hebûn bûne qurbanî û got ku Rûsya biryarên rawestandina şer li Sûriyê binpî kirin, tawanên şer bikar anîn. Tora Sûrî a Mafê Mirovan di raporta xwe de daxwaz ji Encumena Ewlehiya Navdewletî kir ku vê dosyeyê radestî dadgeha tawanên navdewletî bike û bikarênerên van komkujiyan werne sizadan û di nav wan de hikûmeta Rûsyê piştî ku bikaranîna wê ji komkujiyan re li Sûriyê hate piştrastkirin.